Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bîner û bahwermendên êja û delal ev dem û hemû demê we bi xêr û xweşî bin, silavên Xweda li ser we bin. Bi navê Xwedayê Dilovanê Dilovîn em dest bi xelekeke nû ji bernama Heyva Pîroz dikin. Belê beşdarin hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Mijara xeleka me îro li ser hezkirina ji bo Xweda ye. Bi carekê Pêxember aleyhîsselatu wesselam di nav heval û hogirê xwe de bû. Dibê yekî banê kirê gotê ya Resûlallah mete saa? Yani ya Resûlallah qiyamet kengî ye? Pêxember aleyhîsselatu wesselam lê vegerand got wa maza a'dadte leha? Ka te çi amadekariya te ji bo wê yekê heye heta tu pirsa wê rojê dike? Got wallah ya Resûlallah. Yanî ne ew tiştê gelekî balkêş û darî çav. Lê belê tiştek heye pişta min pê xurt e, ez ji Xweda û Resûlê Xweda hez dikim. Got îzen ente maa men ehbebt. Got ya Resûlallah karekî wilo balkêş, darî çav zêde min nekiriye. Lê belê Ya herî got pişta min pê rast, ez ji Xuda û Resûlê Xuda hez dikim, got îzen ente maa men ehbebt. Sehabiya got ji kêfa re hexta baskê me çêbûbane, got me got bi Xwedê eva ya nîşana tiştekî gelekî bi qedr û qîmet e. Wela em temam ji Xuda hez dikin û em ji pêxemberê Xuda hez dikin. Û em bi hêvî ne ku Xwedê Teala roja qiyametê heşra me bi qencare di bin siya beyreqa Pêxember de aleyhîsselatu weselam derbas bike bihuşta Ridwan. Lê belê ya birayê min ya xweha min. Vê Pêxember carekê lêpirsîn kiriye gotiye Eyu urel îmanî ewsequ. Yanî urel îman a herî xurt. Kîjan e? Hina got li mêj. Pêxember got xêra wê gelekî mezin e. Lê ez ne ji wê ya re dibêjim. Min e her yek ji me karekî li ber çavê xwe digire û di riya wî karî de bi ser Xuda ve dizare û hewl dide di riya wî karî de nêzîkî Xuda bibe. Ji bo vê yekê pêxember got Ey urel îmanî ewsequ. Hina got nimêj. Pêxember got aleyhî selatu weselam mêj xêra wê gelekî mezin e. Lê ez ne ji vê yar dibêjim. Hina got got zekat. Got xêra wê zehf e. Lê ez ne ji vê yar dibêjim. Hina got rojî. Xêra rojiyê mezin e. Lê ez ne jê re dibêjim. Hina got hac. Got karekî pîroz e. Lê ez ne jê re dibêjim. Hina got kelîmetu la îlahe illallah. Xêra wê gelekî mezin e. Lê ez ne ji vê ya re dibêjim. Gotin ya Resûlallah em hostehan. Ka em dixwazin îca em bersivê ji devê te bibîzin. Pêxember got, Ewsequ urel îman el hubbu fillah wel buğdu fillah. Yanî te ji insanekî hez kir gerek hezkirina te jê re ji bo razîbûna Xuda be, ji bo Xuda be. Çima? Lora sîfatin qencbûnê di wî insanî de peyde dibin. Sîfatên xêrê tê de peyde dibin bi sedema wa şana tu jê hez dike. Û haşiyar be birayê min. Haşiyar be xweha min. Dema got tu ji mirovekî hez nake. Ew mirovaya li ber çavê te reş e gerek şanên tê de peyde bibin bibê sedema ku mirov jê hez neke. Yanî mirovekî xerab e. Mirovekî neqenc be, şanên tê de peyde dibin, şanê xerabiyê tê de peyde dibin, gerek ji bo van tişta mirov jê aciz be. Yani mirov jê hez neke. Wextê ku te ji mirovekî hez kir ji bo Xuda, Xwedê Teala jî ji te û ya hez dike. Çima? Ji ber ku hezkirina te jê re ji bo Xuda ye. Ê dibe carekê Mûsa kelîmê Xuda bû û em temam dizanin. Got Mûsa bi Xweda re dipeyivî dida û distand. Çawa Xwedê dizane. Divê carekê Xwedê Teala gotiye ya Mûsa te ti kar ji min re nekirî. Gotiye ya Rabbî çawa min ti kar ser nekiriye. Ya Rabbî min ji te limêj kiriye. Ya Rabbî min ji te re rojî girtiye. Ya Rabbî min ji te re zikir kiriye. Ya Rabbî min ji te re sedeqe dane. Got ya Mûsa ev tiştê got tu tîrê ziman temam ji bo ya tine. Ji bo ra tine. Ya Mûsa as-sawmu leke cunne yani wiqaye te diparêze. Ve-salatu leke burhan ve-zikru leke nur ve-sedaqatu leke zil roja qiyametê tu dibin siya wê dikeve. Ya Mûsa Hel ehbebte liye weliyen Ya Musa hel abgadte liye aduwen Yani te ji yekî hez kiriye, piştgiriya wî kiriye, ji ber ku şanin xwedayî tê de peyde bibin dibe fealime Musa inne afdal el a'mali ila Allah el hubbu fillah vel buğdu fillah. Ji xwe em ha şiyar bibin. Dibe hezkirina me ji hev re ne ji bo berjewendiyê dinyayê bin birayê me. Yan ji bo xatirê piştgirîkê bin li dinyayê. Yan jî ji bo xatirê ku peşk newî li mirov bikevin. Dibe ev însanê qenc feqîr be. Dibe maldar be jî. Lê tu bi çavê mirovahiyê lê binere, bi çavê mirovekî qenc sedema ku tu jê hez dike mirovekî qencî tazeyî Xuda xêr e li ser riya Xuda û Resûlê Xuda ye. Ev tiştaya bibe sedema hezkirina te jê re. Û yan jî ku tu ji yekî aciz bû, ne ji bo dinyakê tu jê aciz be dilê te jê bibîne. Gerek sedema ku tu jê aciz bibe ku ev însanaya Yan tu jê his neke ev însanaya mirovekî xerab e. Ya ew xerabiyê bi kar tîne. Ew karê wî li danî çav bibe sedema ku kêfa te jêr neyê. Lê belê birayê min. Me got dema gotê ji însanekî hez dike hejê dikê de ji bo Xwedê kêfa te jêr tê ji bo Xwedê. Bara bizanibe ku kêfa Xwedê Teala ji te û wî yar tê. Çima? Ji ber hezkirina te ji vî însanî re û ya wî jî ji te re ji bo wecê Xweda ye. Ne ji bo malê dinyayê an berjewendiyê dinyayê an piştgirîkî dinyayî ye. Dibê carekê Pêxember dibêje aleyhî selatu weselam. Divê însanek qonaxê ji gundekî biçe gundekî dîtirê serdana birakî xwe dikir. Xwedê Teala jî dixwaze va tişta darî melaîketa bide. Melaîketkî xwe şiyand di rengê mirovekî de, di rengê însanekî de ku her lêpirsî jê bike ka ev însana ya ev çi bela wî ye hema rojane ji vî gundê diçê wî gundî ka lêpirsî bike ev çi bela wî ye. Got, Ew melaîket kete devê riya wî de bi rengê mirova û bi qedreta Xwedayî lê pirsî got, Birawo ez nerim gelek cara tu bi vî gundî de diçe. Ti xêr e, ti elam e. Got, Xwedê birayê min, birakî min li wî gundî heye, ez diçim serdana wî dikim. Ez bêriya wî dikim, ez diçim serdana wî dikim. Ez diçim sohbeta wî dikim. Got birayê te yê kurê dê û bavê te yê got na. Got qey bazirganî di navbera te wî de heye malin dinyayê karekî û bi hevdû re dikin qey ji bo wilo tu diçe got na em evaya di navbera me de tine. Helbet got tiştê gomûyî bi hevdû re girê dide me bi hev ve girê dide hezkirina ji bo Xwedayê. Xwedê Teala ji melaîketê xwe re got, Gojêr bêj, bê bi bafêka bi bafîka vê hezkirina te û birayê te yî axretî ji hev re Xwedê Teala jî ji te û ya hez dike. Ya Allah! Tu dizane birayê min? Dema ku mirov ji bo Xwedê ji hevdu hez dike, mizgîniyek ji wan mizgîniyê Pêxember aleyhî selatu weselam dema roja mehşerê, roja ku mirov dikeve hewla mehşerê mirov wê tirsê dibîne. Ew însanê ku ji bo Xwedê ji hevdu hez dikin, kêfa wan ji hevdûr tê, Dikevin bin siya erşê Xuda de yewma la zilla illa zilla erşu. Pêxember dibêje aleyhî selatu weselam yezullani tehte zullî erşihî yewma la zilla illa zilluh heft kes ayîne ziman yek ji wan racula yani yek ji wan beşa racula tehabba fillah weftereqa aleyh. Mine gerek dema ku insan ji xwe hez dike bê çilo dilê wî dibêje xwarina xweş ji xwe tîne û dixwe û çekê xweşik ji xwe neqîne û bejnûbala xwe pê dixemilîne pêş anîka xwe şeh dike li derdora xwe diçê û te tê û li mirêkê li eynikê li xwe temaşe dike got ti kêmasî Pê tê de peyde nebin. Gerek bi vî awayî jî mirov hevalê xwe bineqîne. Lora dibêje qul li men tuaşir aqulu leke men ent. Ji mir bêj bê hevalê te kî ne? Ez ê ji te re bêjim bê tu kî ye. Yanî hege hevalê te xerab be Pesnê xwe ji min re de tu mirovekî xerab î. Û hege hevalê te qenc bin, tu mirovekî qenc e. Ji bo vê yekê ce pêxember dibêje aleyhî selatu weselam el mer'u ala dînî xelîlih yanî sedîqih yanî hevalê wî. Felyanzur ehedukum men yuxalil. Wekû ana me anî ziman hevalê xwe ji xwe re bineqîn lora el mer'u ala dînî xelîlih. Dibêjin dema ku ayeta pîroz daket ser singa pêxember aleyhî selatu weselam û hate xwandin ser el-hubbu fillah wel-buğdu fillah el-akhillau yewmeizin ba'duhum li ba'din adu illa el-muttaqin. Dibe li dunyayê Du hevalê hev hebûn. Di doyê qenc bûn û di doyê xerab bûn. Ê xerab hevalê hev in û ê qenc jî hevalê hev in. Bêguman ê qenc şîreta qenciyê li hevdû dikin û berê hevdû didin riya qenc. Û ê xerab jî bi melezat û şehawatê dinyayê dadikevin û berê hevdû didin şehawat û melezatê dinyayê. Divê dema yek ji wan yê qenc diçe dilovaniya Xuda. Divê hevalê wî bi ser Xuda vedizare. Divê Allahümme inne fulanen kana sahibî. Ya Rabbi filan kes hevalê min bû, heval û hogirê min bû. Kana ya'muruni bi ta'atike ve mehabbeti resulike ve kana ya'muruni bil xeyr ve yenhani anil şer. Ve yuxbirunî innî mulaqîke. Bi ya Rebî filan kes aval û hogirê bibû. Bi min re arîkar dibû, moralê min bilind dikirin got ez bêhtir îbadeta te bigirim û ez bêhtir ji pêxemberê te ez hij pêxemberê te bikim. Ya ya Rebî viya berê min dida qenciyê. û xerabî li ber çavê me reş dikir. Lê van destê me ji hevdu qut bû. Ya Rebî tu piştî min wî şaş neke. Ya Rebî tu min wî ya heşra me di bin siya beyreqa pêxember de aleyhî selatu weselam bike. Lê ê xerab jî dema ku yek ji wa diçe û bi çava dibîne ku ew qat tiştê ku li dinyayê dihate gotin rast e. Îce li hevalê xwe dizîvire dibê Allahümme inne fulanen kana sahibî û ya mala min xera kir. El exillau wek ku Xwedê dibêje yewmeizin ba'duhum li ba'din adu illa el muttaqin îce ew ê xerab li hevalê xwe dizîvire Allahümme inne fulanen kana sahibî. Kana yamuruni bi masiyetika ya Rabbi wî ya dihiş ku ez bê emriya te bikim. Û ya pêxemberê te li ber çavê min reş dikir. Û ya xerabî bi min şêrîn dikir û ez ji riya xenciyê vedigerand min digote min ma kî ji wê dinyayê vegeriyaye ya Ya Rebî tu piştî min wî hedayet neke. Lewra ew bû sebeba ku ez bûm mirovekî gunehkar. Ya Rebî tu piştî min wî hedayet neke. Ema ê qenc dibê tu piştî min wî şaş neke, ê xerab dibê tu piştî min wî hedayet neke. Bi rastî mijareke xweş û şêrîn e mirov jê têr nabe. Wextê me jê bi dawî dibe. Hetanî bi xelekeke din û mijareke din û di xêr û xweşiyê de bin û Esselamu aleykum we rahmetullahi teala we berekatuhu.